Jiyaneke sêwî û dilsoj, emrekî bi têr û tije, kesayeteke dildarê nirx û gelê xwe û dengekî ji dengê bilbilan Seyîdxanê Boyaxçî. Belê, rêwîtiya me ya li ser şopa dengên nemir vê carê berê me da Amedê. Heya niha me ji we re qala dengbêjan kiribû ku bi çîrok û dengên xwe bibûn parçeyek taybet a çanda me. Seyîdxanê Boyaxçî jî ji wan navan bû ku bi deng û awaza xwe ji her kesên ku rêya wan diket Amedê re dibû heval, dibû hogir û dibû pira navbera nifşên dengbêjiyê. Heke destûra wê jî hebe, vê carê em dixwazin bi kurt û kurtasî jiyana Bilbilê Amedê pêşkêşê we bikin. Were telê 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 Delele zalime Ez serê sibê ji xewa şêrîn radibim dibêjim têlî. Nava royê dibêjim têlî, êvarê dibêjim têlî, bi saetê, bi deqê, bi lawjê, bi çarîgê, bi saniyê, axîn û kedera dilê xwe ra dibêjim têlî. Têliyê tu herre boz beyaz xalis muxlis beytilemîn secera te heye. 99 îmze li ber navê te lê xistin kilamê qedîm bîne destê xwe lêxim. Li ba dilê min tu xalisî tu kihêlî. Lê lê zalimê îsal heft sal dilê min ketî te tu xwe davê paş qapî û pencera vedişêrî. Heft birayê te hene heft xwişkê me hene ji bona xatirê çavê belek ez ê bikim ber dêlî. Xewê buharê şêrînê xewê pay Xwedê zani buharê xewa min nayê bi yek ramîsana çima tu nahêlî te elî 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 te elî. Delele zalime Teliyê heya çaroyê dünyayê sax bi mezê bêjim têlî. Erzayîl melekê mewtê li ser canê min peya bezê bakim bêjim têlî. Ava min germ bikin kefenê min û sabûna min hazir kin. Min bişo min kefen kin li ser darbesta min kin ber bi qebra tarî bişîne zê bêjim têlî. Li ser piyê qebrê min deynin nimêja min bikin min daxilê qebrê bikin ez ê bêjim têlî. Seyîdxanê Boyaxçî di sala 1933an de li gundê Lexerî ya girêdayê navçeya Erxeniya Amedê ji dayîk dibe. Hê di temenê piçûk de rojên dilsoj wek ewrên tarî li ser jiyana wî kom dibin. Di du saliya wî de dayika wî jiyana xwe ji dest dide. Du sal piştre jî bavê wî diçe li ser dilovaniya xwe. Êdî sêwî dimîne û pêvajoyeke zehmet û ewqas jî dramatîk dest pê dike. Seyîdxanê sêwî piştî ku dayik û bavê wî jiyana xwe ji dest didin, li cem meta xwe bicih dibe. Bi vê bicihbûnê ve ji bo Seyîdxan pêvajoyeke zor û zehmet dest pê dike. Di wan salên zarokatiyê xela hebû. Seyîdxan roj tê birçî dimîne, roj tê cileke ku xwe bike peyda nake û tazî dimîne û roj tê bi gotina xwe li nav berfa sar pî tazî dimîne. Lê li gel tevî van zehmetiyan herî zêde nêzikatiya jinapa wî dilê wî birîn dike. Ji ber sêwî bû her tim rastî zilma jinapa xwe tê. Dijberî tevî van zehmetiyan Seyîdxan hewl dide dest pavêje jiyanê. Li gundê ku dijî dibe şivan bi sewalan re derdikeve deşt û çiyayên Amedê. Jana ku dayik û bavê wî di dilê wî de afirandibûn, di wan salan de hêdî hêdî dibin kulam, bi awayekî dilsoj ji zimanê wî diherikin xwe didin der. Bi vê yekê di temenê zarok de bi kulamên ku tîne ziman di nav heval û hogirên xwe de tê nasîn û di gotineke xwe de jî dibêje, Ez ji derdê sêwîtiyê bûm dengbêj. Hevalê hêja ez heft salî bûm min dest bi dengbêjiyê kir. Heft salî emrê min 80. Min dest bi dengbêjiyê kir. Min gava kilam digot camêrê weka te bi min dikeniya digot la va geda û va kilamana halla halla halla. Ez du salî bûm diya min mir, çar salî bûm bavê min mir. Ez ketim Diyarbekir, meta min li Diyarbekir bû. Xwedê ji te wê razî be, rehma Xwedê li gora miriyê hazir ew lê be. Îja xela bû, nan tune bû. Diçû selexanê ji me re va rêviyê heram danî dikelan me dixwar. Xwedê jê razî be. Wer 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 ez ketim ber destê ap û amojê weka Sîehmedê Silîvî. Ev birçî dîştin, tazî dîştin, nigê xwasî nav berfê da li me dixistin. Rojkê mange golika wê miribû, îja conega lê banan dibû ku ji bo yê şîr jê bigirê. Got serê viya bigire ez mangê didoşim. Min jî serê wê girt. Ê birçî, tazî, biûz. Min bi her du goyê wî girt, ben jî nekiribû hestiyê wî. Şî mange dot eger rabe û carê xwe li sînga min xist, serê xwe li sînga min xist wî congeyî. Û para qelibî satira şîr bi ser de min got temam e. Wele min şifa xwe dî. Rabû, ez nizam sapê bêrê bû, sapa tevir bû û pê li me xist, li me xist, li me xist, li me xist, ez wer kirêm ji hal de xistim. Îca ro li ber ava yê, derî jî di qibile de yê. Min got Xwedê ez qurbana te bûma, ma ne bes e nikam bikişînim, kûr, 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 kûr ez digirîm. Ya Rebî, ya Rebî min got, te dê ji me girt, te bav ji me girt, te kirim destê va zalima. Ma ne bes e da nikam bikişînim. Heyra Diyarbekir dor bedenê wele kevrê dorê Kaldir mene wey babikê Wele tinê were derd û kulê dinyayê Para min e wey babikê Eman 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 wey babikê. Piştî salên bi zor û zehmet Seyîdxan ji gund koçî navenda Amedê dike. Lêbelê ew zehmetiyên ku dijiya li Amedê jî dewam dikin. Bi taybet di warê aborî de xizantiyeke mezin dijî. Li ser tengasiya aboriyê li qada Deriyê Çiyê dest bi bûyaxkirina pêlavan dike. Ev karê ku wê 25 salan berdewam bikira di heman demê de navê xwe dide paşnava wî jî û her kes êdî wî wek Seyîdxanê Boyaxçî nas dike. Seyîdxan li Amedê li derdora Deriyê Çiyê bi salan pêlavan boyax dike. Li ser kalan bi derd û êşên ku dilê wî dorpêç kiribûn carna kulam digotin. Kesên derdor jî bi kêfxweşî ew guhdar dikirin. Min li vira 25 sal qondire boyax dikir. Dema dibê Seyîdxanê boyaxçî. Qondira kê min boyax dikir pê re kilam digot. Rojkê qondira boyax dike çar pênc heb gêncê Zazayê Bîngolê got werze werze. Werze werze yanî got rabe rabe. Min got xêr e. Got law ez bi Zazakî be tu fehm nakî. Zanî. Got wayê Şakir re mala Hafiz Hîdayetê Pêçarî Quranxwîn got kilama dibê wer bavê ji ber. Law min got ez bi Şakir nikanim law Şakir mêrikê dengbêjê Serhediyê ava sar xwarî hêwa xweş. Min got dengê wî xweş e. Ez pê nikanim. Got were bi zor ez birim. Ez birim Şakir kilama Heqîko dibêje. Heqîkê matî mala bavê min mîvanî. Ez şîva wî deynim şekir pa şîva wî deynim şîranî. Xwedê tala merhemetkê bavê qelbê dilê dê û bavê min bêje min ram vê keçika xwe na nazika nazelîn bê pere û bê pûl bidim vî mîvanî. Hewar hewara me Xwedê. Wî kilama xwe qedand got hedî got îja Seyîdxan dora te yê. Îja te çavê di ber ka xwazî bêje. E. Min jî kilama Seîdê Ehmed got. Yanê pismamê wî û birayê wî Seîd Axa yê divê em viya bikujin bira axatî ji me re bimîne. Û radibin Seîd dikujin diya wî jî kilama davê ser. Ez ê dawiya kilama wî ji te re bêjim. Xwazana bêj. Bêjim. Hey hey ew çîrok pê vê pêr bêj. De lo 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 hew lo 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 de lo lo. Ax delo lo delo elo lo delo lo Kul û keder û nalîn û hesreta ber dilê diya xwe Seîdê Milawo li ba dilê dayika xwe tu çiqa şêrînî berxêm wele tu axayê Xey. Eyşo digo gulê wesîla mila min sond xwariye. Ez ê bi du bavê Ehmedê xwe ra boza xwedî nakim bozê sayî. Ez ê narim bajarê Diyarbekir. Henê nasînim ser û dêlê reş boza bavê Ehmedê xwe hene nakim boza gira dêl hûnayî xeyê. Agirê kulê têkeve mala Mistik û Emer ku pismam û birayê me yê xayîn derbekê berda li bejn û bola Seîdê Ehmed bavê Ehmedê min re benî ez ê ra bipirs kim ji kalê zemana şeirê dîwana yekî mîna Hesoyê Birayîm dijminê bav û kala li çarşiya Diyarbekir Li ser cinazê bavê Ehmedê min re sekinî digot heyf û yaze gidî li te axayê xeyê. Eman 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 ax eman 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 xeyê. Ez heta li dem û dewrana dinyayê sax bim bêjim kedera ber dilê diya xwe Seîdê Mila tu axayê. Piştî ku kulam diqede, her kesên ku di wê civatê de cîh girtibûn bi awayekî kêfxweşî Seyîdxanê ciwan pêşwazî dikin. Wekî ku dibêjin Şakiro jî ji dengê Seyîdxanê Boyaxçî kêfxweş dibe û pesnê wî jî dide. Piştî vê civatê êdî Seyîdxan dibe dengbêjekî ku tê nasîn. Lê belê tu kes wî bi navê dengbêj Seyîdxan bi nav nake. Lewre ew Seyîdxanê Boyaxçî bû. Paşnava Boyaxçî ji keda wî ji rastiya jiyana wî dihat. Civatên bi vî rengî li du hev tên lidarxistin. Bi taybet li qehweya Mihemedê Hezroyê civatên dengbêjan li ser hev pêk tên. Di her civatê de jî çavên guhdarvanan Seyîdxanê Boyaxçî digere. Ew jî bi dengê xwe yê qedîfe, bi qirika xwe ya bi hêz, dibe yek ji dengên şevên civata. Eger zalimê bavê te îna nekir bigirê min eşkere bike. Bira 130 zêrê Osmanê wê lê ji min hel bike. Bira destê mildarê kelemçê xemberê min bide hepsa Sînop û Zoxuldagê. Nav girtiya bira sed û salekê ceweza û yazî bike. Wele temamê makum û firar û ramîsakê Helîma hemo min ser diyê 100 salik dayî min. Wele ceza min pir û pir hindik e. Ax were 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 lê wer helî Were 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 lê sebra dilam. Ele Helîm canê min got min yarî kir ma te yarî wê kir. Min ê destê xwe vê taximê sîng û bera qumçe vebû lo sîng spî kir. Wele ji bona xatirê çavê reş û belek min ê bi dinyê girt û me axiret ji bîr kir. Ax were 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 lê Helîm canê ax were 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 serê kotiyê mêra bi qurbanê. Sal hêdî hêdî derbas dibin, Seyîdxanê Boyaxçî li herêma Amedê dibe dengbêjekî xwedî nav û deng. Di vê rêwîtiyê de dizewice. Lê belê ew kêliyên dilsoj ên ku di temenê zarok de hatibûn serê wî, careke din rûyên xwe nîşanî dengbêjên me dide. Heft zarokên wî di demên cuda ji ber nexweşiyan jiyana xwe ji dest didin. Ev yek janeke kûr, dilsojiyeke ku wê qet neqede di dilê Seyîdxan de diçikîne. Her mirina zarokekî wî tarîtiyekê li ser jiyana wî diafirîne. Her mirina zarokeke wî parçeyek ji dilê wî birîndar dike. Tevî van kul û jana ku dijî jî dibin kulam ji dil diherikin, tev li jana civakê dibin. Li gel tevî jana ku dijî ji jiyanê naxeyide. Bi rewşeke bi îdia xwe bi pelên jiyanê ve digire. Dibe kedkar, roj tê li kuçeyên Amedê ava sûsê difiroşe. Roj tê dibe emele û gemarê berhev dike. Roj tê bi kulamên li ser lêvên xwe pêlavan bûyax dike. Roj tê dibe hunermend. Roj tê ji dengê ji civatên dengbêjan belayê kûçeyan dibe. Roj tê li mala xwe di nav bêdengiyekê de ji xwe re distrê. Kura çayê tapê Qersê wê. Wî gundîno malîno gelî bira min got kura çayê wê tapê Qersê. Kulê tinê bi sed kul bi têkeve mala daweta ê ho ê ho silê besê wê. Wele çawa şaram danê ê ho ê. Ber me qesê heyla şarê ax derdê şarê Gelî bira malî gundîno der û cîrana çima lo hûn deng nakên. Hûn çima porê serê wê min kur nake Ez ê ji derdê şara xwe dimirim hûn îna nake Çima derdê şara min hil nake Heyla şarê derdê şarê. Kura çayê li erd û korta Gelî bira wele bavê min şar ji min ra kirî li Cizîra Bota Bi heftka vira bi gayê cota Şaram ketî destê keç û xorta Wey birano çima hûn deng nakin Ez ji derdê şara xwe dimirim îna nakin Hûn derdê şara mihil nakin. Kura çayê lo li zinara Wele fitla şara min re benê fitla tîre mara. Ji bo wî dengbêjî eşqek bû. Eşqeke ku ber dilê her tiştî bû. Li dijberî tevî jana ku dijiya ya ku hêz dida wî dengbêjî bû. Di naveroka berhemên wî de şopên rastiya civaka Kurd hebûn. Roj dihat bi avazên xwe qala lehengiyekê dikir. Roj dihat ji dengê wî çêrokeke ku ber bi jibîrkirinê bû xwe bi me dida nasîn. Roj dihat şerê beg û axayan dibûn mêvanê awazên wî. Carna jî me xwe di kulamên wî yên evînî de didît. Wekî kulama têlî. Were telî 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 telî. Delele zalime Ez serê sibê ji xewa şêrîn radibim dibêjim têlî. Nava royê dibêjim têlî, êvarê dibêjim têlî, bi saetê, bi deqê, bi lawcê, bi çarîgê, bi saniyê, axîn û kedera dilê xwe ra dibêjim têlî. Têliyê tu herre boz beyaz xalis muxlis beytil emîn secera te heye. 99 îmze li ber navê te lê xistin kilamê qedîm bîne destê xwe lêxim li ba dilê min tu xalisî tu kihêlî. Lê lê zalimê îsal heft sal dilê min ketî te tu xwe davê paş qapî û pencera vedişêrî. Heft birayê te hene heft xwişkê me hene ji bona xatirê çavê belek ez ê bikim ber dêlî. Xewê buharê şêrînê xewê pay Xwedê zani buharê Xewa min nayê bi yek ramîsana çima tu nahêlî te elî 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 Delele zalime Teliyê heya çaroyê dinyayê sax bi mezê bêjim têlî. Erzaîl melekê mewtê li ser canê min peya be zêbakim bêjim têlî. Ava min germ bikin kefenê min û sabûna min hazir kin. Min bişo min kefen kin li ser darbesta min kin ber bi qebra tarî bişîne zê bêjim têlî. Li ser piyê qebrê min deynin nimêja min bikin min daxilê qebrê bikin ez ê bêjim têlî. Le belê axa rej bi ser çavê min da kin ez ê bêjim têlî. 33 kevirê silawata li ser tirba min rêz kin ez ê bakim bêjim têlî. Le belê mele terqîna min bixwîn ez ê bakim bêjim têlî. Heval û hogirê min destê xwe bavê qazme û bêra ber bi malê bi rê kevin axîn û kedera dilê xwe re ez ê bakim bêjim têlî. Nek nekir û menker her du memûrê Rebbê alemê werin ser min. Siwala dinya û axretê ji min bike ciwaba wa bidim ez ê dîsa bakim bêjim têlî. Xelkê digo lawiko têliya te çawayî min digo yeka beşin ziravi enî deqi çav bi kilê le belê bisk bi têli gerdin bi xêlî. Çavê reş û belek ji kilê sibhanî nabi xêlî. Heft xwîniyê min li ser mala bavê te bû ji bona xatirê yek ramîsankê te kir ber dêlî tê elî tê elî tê elî tê elî tê elî tê. Ew dengbêjekî ji gel bû. Bi zarokan re dibû zarok, bi mezinan re mezin. Nav û dengê wî ji sînoran derbas dibû. Kaset û klîbên wî derketin. Li televîzyonan dibû mêvanê bernameyan. Lê belê tu caran ji wê kesayeta xwe ya ji gel dûr neket. Bi şalvarê xwe, bi kumkê xwe, di destê wî de tizbî, bi dengê xwe dibû mêvanên gelê xwe. Seyîdxanê Boyaxçî ji boyê xatirê civata Kurda rûniştine ez ê ji we re ana kilamekê bibêjim hema ez yextiyar im. Emrê min 80 yê, dengê min dengê gênca yê. Bira yek neqehre. Lê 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 delal yê Erê lê lê delal yê Min got Îranê ji kula dilê min û te re xweş Îran e. Dîlberê canê Îran e ji kula dilê min û te re xweş Îran e. Ji kirê Girîdaxê bigirê heta bajarê Amedê gul û gulîstan e. Min dî va eşîra kon û çît û perdê xwinê lê vedane. Qorê zeriye simera li ser kaniyê li binya mala. Li me li me li hev jiviyane. Ji êvara Xwedê da çavê xwe digerînim nagerînim. Yeka mîna kewa goze ne navdane. De lê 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 wayê. Rêwîtiya Seyîdxanê Boyaxçî bi vî rengî bi têr û tije derbas dibe. Bi dengê xwe dibe bilbilê Amedê. Lê belê êdî sal derbas dibûn. Peyva pîrbûnê li rex emir bi cih bûbû. Ew Seyîdxanê ku bi temenê ciwan li hemberî Şakir û Kulam gotibû êdî pîr bûbû. Nexweşî jî bûbû mêvanê dil û laşê wî. Neçar mabû ku ji wê mala dengbêjan a ku bi salan dengê wî jê bilind bûbû dûr keve. Li mala xwe bêdengiyeke kûr re rû bi rû dimîne. Di wan rojên nexweşiyê de jî tu caran dev ji wê eşqa xwe ya dengbêjiyê bernedida. Her kî diçû serdana wî ji wan re bi zehmetî be jî kulam distrî. Lê ew rastiya xatirxwastina dawî ji bo wî jî ketibû dorê. Divê êdî xatirê xwe bixwasta. Divê êdî xwe cara dawîn ji vê cîhana ku gelek jan bo wî dabû jiyîn re destê xwe vakira. Wisa jî bû. Di pêncê Tîrmeha 2020 an de ew agahiya xemgîn hat ku gotin Bilbilê Amedê çûye li ser dilovaniya xwe. Dengbêjî eşq e eşq. Eşqa min re hebe, min re kan dengbêjiyê bike. Li kêleka dengbêja rûnê jê bielime û bibêje. Ez emrê min Heft heyt salî bûm ez. Lexeriyê Xwedê min da lexerî baxlî Erxeniyê. Ez lexeriyê Xwedê min da li wê derê diya min û bavê min rehmet kirin. Emir da hazira çûn dinya wiyalî. Bê mal ez bengî bûm karkî nakim Ez ê simbêlê sorê sosinî badim quloçê kerê xezala kim Di birdirê mala bavê te re herim herim fiyaçekim wa xwe li va kim Qelinda li xortê vî zemanî sê çar qat rakim Bav û birayê te min bihesin Yegewê ji boyê xatirê guliyê tenê morê herîr ya min xweniyê min xenxînê Yegewê li ber derê mala bavê te sêrda ser sêrdara min rakin min pêda kin wax bê mala min tu yê lê. Sewdaliya serê min tu yê lê Xapê Emerê Ji derdê te ez ê bengê bû min kar kî nakim Ez ê sebêla badim bi qulocê karê xezala kim Di berdê mala bavê te re her mil xwe ya xul biya bakim Li xeledê vî zemanî sê çar qat rakim Ya bavê te Destiyên bavê ji kundirê me îdam kin. Dere bi qapî emera milî, ordî bozana milî, tenya bi donê ardê ceynê, erûkê min geriyayê bi heft qalibê sabûna Rihayê. Dişom û naşom çirgê min pa nagirê. Belê dildarên dengên nemir. Seyîdxanê Boyaxçî emrekî bi vî rengî jiya. Di her kêliyên jiyana xwe de eşqa xwe ya dengbêjiyê bi her aliyê jiya. Li gel tevî derd û kulên dinê ya ku hêz da wî ev eşq bû. Di bin siya vê eşqê ruh da bi dehan berheman. Ew kelecana xwe ya di civata Şakiro de jî bû heya bêhna xwe ya dawîn parast û bi vê eşq û kelecana dengbêjiyê ji vê dinê xatir xwest û çû li civata dengên nemir. Tapê Qersê Min got kura çayê Tapê Qersê Kulê tinê bi kul bi têkevê mala daweta Eho eho esilê besê Wele şara min danê ber me qesê Wey birano hûn deng nakin Hûn ê porê û guliyê min kur nakin Ji derdê şara xwe dimirim hûn bawer nakin. Eman şarê wê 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 lê gulan şarê Xe derdê şarê lo li min bûye Xe. De lo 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 hew lo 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 de lo lo ax de lo lo de lo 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 de lo lo Kul û keder û nalîn û hesreta ber dilê diya xwe Seîdê Milawo Li va dilê dayika xwe tu çiqa şêrînî berxêm wele tu axayê xey. Eyşo digo gulê wesîla mila min sond xwariye. Ez ê bi du bavê Ehmedê xwe ra boza xwedî nakim bozê sayî. Ez ê narim bajarê Diyarbekir. Henê nasînim ser û dêlê reş boza bavê Ehmedê xwe hene nakim boza gira dêl hûnayî xeyê agirê kulê têkeve mala Mistik û Emer ku pismam û birayê me yê xayîn derbekê berda li bejn û bola Seîdê Ehmed bavê Ehmedê min re benî ez ê ra bipirs kim ji kalê zemana şeirê dîwana yekî mîna Hesoyê Birayîm dijminê bav û kala Li çarşiya Diyarbekir li ser cinazê bavê Ehmedê min re sekinî digot heyf û yaze gidî li te axayê xeyê. Eman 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 ax eman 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 xeyê. Ez heta li dem û dewrana dinyayê sax bim, bêjim kedera ber dilê diya xwe Seîdê Mila Taxayê.